Hejmara qurbaniyên erdheja rojavayê Efxanistanê berew zêdebûnê ve diçit li dema hewlên rêzgarkirina welatiyên li bin paşmayên avahiyên wêran berdewam in. Karmendên hewarhatinê bi dirêjahiya şeva şembiyê heta îro yekşembê hewlên derkirina zindiyan didin. Erdheja mezin bi hêza 6.3 pilan bû û li dîfra heşt erdhejên din li bakurê paytextê herêmê Hêrat da ku qayimtirîn yek in li dema 20 salên borî. Rûniştvanê hejmareka zor a gundan ji tirsa naçar bûn şeva xwe li derve derbas bikin. Rêveberiya Karesata ya Desthilatdariya Efxanistanê li daxuyaniyekê da got heta niha hejmara qurbaniyên pitirê ji 2000 kesan û pitir ji 9000 kesên dî birîndar bûne û pitir ji 1300 malan wêran bûn. Her wisa got digel berdewamiya hewlên rêzgarkirinê xuya dike hejmara qurbaniyan zêdetir bibe. Dê erqam bi xamexa Hejmar wê bêne guhertin ji ber ku hîn kirdarên lêgerînê berdewam dikin û tevahiya wezaretên peywendîdar wekû Wezareta Berevaniyê û Heyva Sor û rêxistinên nehikûmî berdewam in li ser kar. Rêxistiya Saxlemiya Cîhanê li Efxanistanê ragihand ewa 12 ambulans ji devera Zinda Can hinartine deverên wêran bo pêşkêşkirina alîkariyên saxlemiyê û veguhastina birîndaran û tîmên saxlemiyê li ser nexweşxana belav kirin bo pêşkêşkirina alîkariyeka lezgîntir. Merîzayeke be şefaxane awirde. Birîndar bi rêya ambulansên hikûmetê û yên devera Hêrat hatine veguhastin bo wergirtina alîkariya saxlemiya destpêkê û nexweşxanê dermanên berdest pêşkêş kirin. Lê birîndar bi berdewamî digehin. Piraniya avahiyên gundên ziyan pêkeftî ji heriyê hatine avakirin û hejmareka nediyar hêşta li bin dar û bera mayne. Mîrweys Xan ku yek ji rêzgarbûyên li ser paşmayên mala xwe ya wêran dibêjit. Erdhej gelek bihêz bû û çend kesan ji malbata min jiyana xwe ji dest dan. Zelzele yek Erdhej gelek bitirs bû. Gund wêran kirin û kuştî û birîndar hene. Ez nizanim du yan sê kes ji malbata min şehîd bûn. شفاخانه به داخل راه بودیم یک بار دیدم. Hemî digirin û digotin Allahu Ekber. Hemî tirsan, pêxas ji malê xwe revîn û hindek birîndar derdixistin. Hemû malbat li deverê man. Li herêma Hêrata Efxanistanê nêzîkî milyonek û 900 000 kes tê de dijîn û li ser tixûbê Îranê dikevit û her ji dema Talîban desthilat li sala 2021 bi dest girtî Efxanistan tûşî qeyraneka mirovî bûye ji ber vekêşana rêkxistiyan û rawestandina alîkariyên biyanî.